Wênê Şehîd Murad bîreweriya êkane ya deyka xwe ye. Wekî çawa Murad kurê wê yê êkane bû ku li demê hatina çekdarên DAIŞ weke xwebexş diçîte berokên şerî û li Eylûla sala 2014 şehîd dibît. Lê mûçê şehîdan bû nahête mezaxtin. Payê vî daxwaziyê me jî li hikûmetê ev e ne manê xwe gorî welatî kir, xwe gorî xira kir. Mane heke ev neçûbûna şerê bira vêrê jî li Duhokê najîn. Kes Duhokê namît pêşmerge nebît. Hema çi erdo. Duyekî berê li me hête ve. Ez hêvî dixwaz dikim heqê va şehîda jî berze nebît. Ev e hinde ye panê mêje televîzyonê îlan kir dê danîn şehîd û heta vê gavê ne meaş e û ne ratib e. Nêzîkî 80 kes weke pêşmergeyên xwebexş şehîd bûyne. Hind ji wan zêdetirî 20 heyvane şehîd bûyn. Lê lîstên wan negihiştîne Wezareta Karûbarên Şehîdan û Enfalkiriyan. هیچ مووچەیەک لە وەزارەتی شەهیدان خرج نەکراوە بۆ ئەو شەڕەی ئێستای کە لەگەڵ داعش دەکرێت، لەبەرئەوەی دۆسیەکانیان هەموو لە وەزارەتی پێشمەرگەیە، تا ئێستا نەگەیشتۆتە وەزارەتی ئێمە. بۆ خۆبەخشەکانیش کە پشتڕاست کرانەوە لە وەزارەتی پێشمەرگە گەیشتە وەزارەتی ئێمە، هەروەها ئەوێ بۆ ئەوانیش دروست دەکرێت و هەمان ئیمتیازاتی شەهیدان وەردەگرن. Di şerê navbera çekdarên DAIŞ û hêzên Pêşmergê Kurdistanê de nêzîkî 1600 pêşmerge şehîd bûyne. Şehîdên pêşmerge mûçê wan li Wezareta Pêşmerge dihête mezaxtin. Lê kesûkarên şehîdên xwebexş mûçên şehîdan wernagirin ji bilî hindek harîkariyên cuda cuda. Bi têgehên olî û civakî û serbazî şehîdbûnê bilindtirîn pile heye. Kesûkarên şehîdên pêşmergeyên xwebexş dixwazin. Kesûkarên wan di nav belgenamên Wezareta Karûbarên Şehîdan û Enfalkiriyan de bihêne tomarkirin, daş maf û imtiyazatên xwe bêbehir nebin. Eyûp Nisirî Rûdaw, Duhok.